فیلم برفین 2016 هاته کشاندن. پیواژه کشاندن راستی زور و زحمتی و زحف بون. جبر کو قاده کو عمله بون. جبر کو چیروک یا تایبت ملی بوتانه gerek şive axaftine aliye çandi gerek bir şibiyawe deri jiber ku ciye emle bun perzede şart u merce ku emwe atmosferi avabı ki nim bu gerek mexabi gihanda mahmuri jibo keşandine cih vek mahmur hat helbijartin hem derbasi ve deri bun demek ki hazır tijaradı bu pişti me pevaje el mahmure keşane mahmure keşan da seme falan çekir ملور خبات دست بکر پشتی ویجی هم در باس اساسی بون جبر کو مجارن اولهیه ده زحمتی هبون ملی اساسی جی چند مه کشان خو بردوام کر و ام جورجی در باسی مونتاژی بون مونتاژ ویجی جارد المخموری دمکی دوام کر و پشتی وی فیلم هدی شبو بگیج تماشاوانن در باسی evke bu peşandane bu. Filme Berfin aslında bahsa salê notî dike. Salê notî jî aliyê Dewleta Türk û zexta ser gelê Kurd pir zêde bû. Taybet em vî salan bifikirin mesela şer pir dijwar bû û wendahiyên nava gel de jî pir zêde çêbûn. Ji aliyê Dewleta Türk û dema dihatin wendakirin. İnsanên welatparêz yek û tevgerê ve girêdayî, tevgera azadiyê ve girêdayî dihatin wendakirin. Ev jî malbateke ku ji wan malbataya bin zexta Dewleta Türk de hatiye parçebûyînekî jiyan dikir. Bavê Berfîn jî hêla devletê tê kuştin, dayîka wî jî tê girtin. Ev film jî behsa asna wê malbatê dike. Behsa lêgerîna Berfîn. Berfîn keça dayîkê bixwe, dayîk jî piştî hepsê derdikeve, lêgerînek wê dest pê dike, ev jî tevlînava refên azadiyê dibe. Berfîn jî behsa lêgerîna hem dayîka xwe hem jî wek şexs tekoşîna xwe. Lêgerîna tekoşîna xwe dike. Filmi Berfin piştî qediya li Avrupa derket peşandanê taybet wisa peşandan çêbûn û derbasî çend festivala jî bûn. Piştî wê li hewildan çêbû ku gelek ciya jî bê ev kirin bê weşandin feqet derfet çê nebû. Em jî divê warî de me xwast filmekî wisa girîng ji ber ku naverok me gotiya naverok taybet jin e li ser jin derbas dibe çîrok. Mesela dema me dest vê xebatê kir jî senaryo destê jin hate çêkirin. Nava refê azadiyê de gelek çîrokên wisa hene. Taybet em bêjin keçên ku du dayikê xwe diçin, dayikên ku du keçê xwe diçin. Ev jî bi çavê jin derbasî senaryo bû ji ber ku nava refê azadiyê de pir çîrok hene. û ev çîrok taybetmendiya wê çi ye? Pêşero ji bo ciwana avakirin, ji bo keçê xwe avakirin hewildanê dayîka ji bo vê. Mesela bahsa evkekî bikin belkî derket pêşê jiyana min jî ev tişt Meryem çolak heval hebû ew jî mesela keça wê hebû ew nava refê azadiyê de şer dikir ji bona pêşerojekî azad ji keça xwe û giştî zaroka re bihêle tekoşîn dikir. Berfîn jî mînakekî wê ye. Belkî gelek çîrok hene em nizanin mesela. Lê dema em pê dihesin em dizanin gelek çîrok û nirx li cihên veşartî hene. Dema tu xwe digihên wî çawa manayekî wisa derdikevî ku nirxekî wisa derdikevî ku tu gerek bikişînî qeydê. û ev jî taybet bi destê jin û çîrokekî jin û derheneriya jin û çawa bêjin lîstikvan jî wek jin yê sereke jin bûn. Her çi xwaz xebatekî giştî ve ama keda jin derket pêşiya gel. Em vê mijarê çawa girîng dibînin. Ev xebat jî divî warî de me xwast hîn bêtir bigihêje jin. Taybet jinên ciwan, dayîka em bigihîjin serekevan û bi giştî ji civakê re pêşandanê wê bikin. Li milê Rojava jî hîn pêşandana wî nehate kirin ji ber hinek pirsgirêkin ku hatin jiyan kirin. Em dixwazin niha jî li vê derê bi giştî pêşandana wî ji bona gel çê bikin. Ji xwe em wek şopdarên heval Xelîl Daxin em hêza xwe ji wê derê digirin, em moral motivasyona xwe jî ji wê derê digirin. Mînakekî serekeyê ji bo me. Dema em derbasî filmê Berfîn jî bûn em bi wî rihê wek hevalên jin
درفتا کو ام گدری مثلا وال خلیل نوا به درفت بوینه ده گلک خباتین هنری درخستن پر گرینگ بو معنی کی پر گرینگ بو ناورو کی و پر گرینگ بو aslında çava dünyaya jinji derxis peşberi gel heste jinji derxis peşberi gel duyu varida em vek jinji le vek şoptar hem berhemi em hinji temaşetkin mesela hen berhem hene tünü karibêjî bona demekiye ev aslında pevajoye ki berfreh dahi peşya xwe dîrokî yani wek xebatên dîrokî derketine peşya me û em dûr de jî çawa kêfxweşin ku ev mînak li peşya me ye û wek jin jî ji xwe bi filmê berfîn bi pêşengiya jin hate çêkirin û her wekî din gelek ciya de jî mesela dema aliyê sînema em dixwazim em pêş bixin sereke em ser çawa sînemageriya Halil Dağ em nîqaşê xwe dimeşînin em hêza xwe ji wir digirin û salê din de jî mesela filmê Kobanê jî car di bi derheneriya jin hate derxistin filmê Şengalê bi derheneriya jin hate derxistin em vana girîng dibînin û li gelek cihên çarperçê Kurdistanê jî em dizanin ku şopdarên heval Xelîl û bi rengê jin jî dixwazin gelek berhem çê bikin hinek kurte filmin hinek metrajdirê jin دوی واری ده گاف ته آویشتن و ام سر بلندن وی واری ده جی رنگ جن ام بدن شبر کو ام چوا دستکرتنا جن یا پرگالی رخنه دکن و ام لهمبری وی تکوشین دکن ام جی دخوازن دور ده رنگ جن به اراده جن به چاودری جن به فلسفه کی جن عالیه تکوشین و آزادی به فکری وی ام کاربن سینما جن جی هین بهتر پیشته ببن دوی واری دم گوت yani هین میناک جی درکتن گاو جی هاتن آویتن belki ne bese ama bu peşketini gav hedi peşketin jî hene dema senaryo berfin muxand hevala me da xwandin ez pir pê bandor bûm rastî yani hin tij derkevin pêşiya me re hin wexta hîn kêliya de tu dibêjî erê ev gerek bê qeyd kirin erê ev e aslında em lê digerin û gerek bê kişandin derbasî filmekî bibe filmê berfîn jî yek ji wan bû ez dikarim vê bêjim fakat wek dayîk me têda cih girtiye keç jî dayîka xwe lêgerîna wê çê dibe mesela dema keşanê de her çavê min digeriya ku ez dayîkekî wisa bibînim ez hêstê wê jê bigirim ez hinekî çawa empatî bikim ji bona ez karibim rolê wê de wê hêstê baş bînim ziman ji ber ku dûr de çawa her çi xwast dibêje ez ê hîs bikim ew bikim ama dema tu bi rû dimînî hêstê wê pir kûrtir dibe yek mînak jî wisa çêbû ji xwe di warê lîstikvaniyê de gelek hevalê me carayekê lîstikvanî dikirin tecrübaya yek kemîn bû û kelecaniyekî mezin jî hevalar hebû yek heval anîn hevalek ku ew jî keça xwe hiştiye û tevlîna warrefên azadiyê bibû dema me ew dît ez pir hêstewar bûm ew xwe jî dema çîrok bihîst wekû jiyana wê tê qeyd kirin ew jî pir bandor bû aslında çawa me wextekî hêstewar jî bi hev re derbas kir yani rastî çawa barê wê jî giran e yani got ya heval Meryem Çolak dema ku ez bi çîroka wê hesiyam ez pir pê bandor bûm lê min nizanbû pêvajoyekê were ku ez rolekî wisa bilîzim çawa ew hat pêşiya min jî heval Meryem hat bîra min û di nava kêşanê de jî mînakek wisa dema min dît ez pir pê bandor bûm û me hewir da ku ez rastî wê ruhê wê psikolojiyê wê karakterê xweş bidim nîşandan her çi xwast mirov bixwaze jî carna belkî tam gorî xwesteka me jî nabe lê hewildanê min pir bû ama giran jî bû yani hêstê wê jî giran bû û serfiraziyek bû jî çawa em vê çîrokê bi hemî jina re parve bikin hemî civakê re parve bikin ev milê moralê bû milê din jî çawa hem hêstewarî hem jî hewildana ku ez vê rolî baş bînim cî ew bû Rodkarê ji bona wî bîne ziman ji bona filmê Kobanê jî belkî pêvajoyekî demdirêj girt di wir jî dê rolê Şehîd Zehra min girtibû
دور دجی یعنی ام پیواژه کی مزن پیواژه کی درج ام لکوبانیمان خرابه موزه کنها مایج دما پیواژه شر دمایجی هر ام ناوان خرابه دگریان یعنی بریا کو از بزن بمزه رول هوا زهرا بگرم جی yani ev şerê gûr û şerê azadiyê şerê ku tu dijminê ku dixwaze qirêjî dinyayê belav bike tu wek melîtanên Kurd tu şer dikî û ew bermahiyên ku niha mane em her nav wan de me jiyan dikin rastî wek ku rihê hevala her derdora me bû hêstekî wisa giran me jiyan dikir dema rolê heval Zehra jî zelal bu ku ez ê bilîzim ez xwe pir bandor bûm yani ji ber ku giran hat pir zêde fikrandin ser çê dibû acaba ez ê karibim di rastî de wê bînim ziman acaba ez ê çixwasî bi ser bixim belkî röportajekî din jî manî ziman ji min re pir girîng bû ez dixwazim li vir jî bînim ziman yani ez çûm ser gora heval Zehra yani diyalog pêra min kir yani çawa gerek mira alîkar be hêstekî gerek ez wî hêstê wê baş bigirim kevirek me girt li ser gora heval Zehra û her bêrîka min de ser sîngam her bêrîka min de bû niha jî dema ez ew dikim ez hêstewar dibim rastî mîrateyekî pir girîng ji me re hiştin niha ku em karibin çawa derfetên ku em dikarin lê filîm jî bikişînin mekanên ku em dikaribin lê filîm bikişîn jî wan ji me re vekir niha em li ser wê axê li ser wê keda ku hatiye dayîn em dikarin filmê xwe bikişînin ji bo nayê min goya hêstê wê pir giran bû lê her çiqa zor bijî gerek ev vî barî jî rakin me hewil da ku em çawa vî nirxî baş bînin ziman vî nirxî rihê wê ji xwe pêşengiya jin şerê rojava pêşte çû serkeftinekî jin bû û film de jî gerek me baş baniya ziman hêstê wê pir giran bû me hewil da ez pir baş wê rolî bînim ziman û bi giştî jî dema em nava gel de jî aliyê filmê Kobanê dema nas dikin ku heval Zehra rolê wê lîstiye bandorbûyînekî pir mezin jî ser civakê çêkiriye dema em vê dibînin aslan em kêf xweş dibin demek ki rihekî me teysan diye pêşberî xwe me rihek teysan diye gel ew dibe serbilindiyekî ji ber ku her acaba baş wê derkeve acaba rol wê baş bê cî ew nakokî pir min jiyan jî kir ama her daîm jî hewildana wê ku herî baş derkeve film de baş derkeve û serkeftî derkeve her hewildan jî ji bo navê hebû û dema em hêstên gel jî dibînin wî warî de jî em kêf xweş dibin ku film jî serkeftî hatiye çêkirin ji bo filmê berfîn dema em çûn Maxmûrê jî gelê Maxmûrê taybet milê Botanê de jî koçber bûye dema em vê çîrokê û bi wan re me xwestin vî filmî bikişînin hemî pir bandor bûn mesela karekî pir kolektîv bi gel re hate çêkirin keda gelê Maxmûrê gerek em ji bîr nekin ji ber ku mesela cil û berg de alîkar dibûn aliyê erebê xwe seyarê xwe em dibin û dianîn kîjan pêwîstiyê me hebe herkes ji hêla xwe de dixwast tiştekî bike ji bo ev film çê bibe ev pir girîng bû û sahneyekî de jî dema bavê berfîn du gundî asna tên kuştin ew cenaze dînin orta gund ji ber wî mesela me gel ê Maxmûrê kom kiribûn dema ew sahne dîtin dema di wir de cih girtin pir hêstewar bûn yani di wir de min dît ku tiştek zindî dibe di vê kêliyê de tiştek zindî dibe ji ber ku jiyana wan ku dema notî de çawa ji hêla dewleta Türk de çawa dextekî pir giran û kuştinên pir giran hate jiyan kirin ew psîkolojî carde jiyan kirin mesela ez xwe wî pir bandor bûm lê hewildana wan ku ji bo ev film çê bibe yani çawa pir girîng bû maneviyetekî pir mezin dame em ji bo navê jî carbên destê wan hemiya sax be keda hemiya sax be ê gelê Maxmûrê
Filmê berfilm ve rojava careyekê derkeve pêşberî gel. Em pir kêfxweşin ku di vê warî de em xebatê wê dimeşînin. Em dixwazin çandekî ava bikin. Yani çandekî ça em niha pergal yani aliyê kapitalizm modernîte di her milî de êrişî ser zihnê civakê dike. Ji bo ev xeleka ku dixwaze ser zêde ser mejiyê gel de bandor bike û gorî xwe însan bide avakirin, zihniyet bide avakirin. Hemberî wê jî em jî tekoşînekî dikin. Tekoşîna çand û hunerî em dikin. Di vê milî de em girîng dibînin ve di vê çêjme re girîng derdikeve herî pêş sînema Kurd, sînemaya jin. Çîrokên ku em duhur detînin ziman em derbasî pêşegel bikin. Li vir de em berê gel bidin sînemaya Kurdî. Di vî warî de jî em dixwazin çandekî ava bikin. Her çi qas mesela gav hatibin avêtin di ser dijîtal platforma belkî film jî tên temaşekirin ama em dixwazin ku gelê me hinek wextê xwe ji bo filmê xwe jî ava bike. Were taybet filmê xwe temaşe bike. Nav xwe de filmên ku hatiye çêkirin binirxîne. Çawa bû gerek çawa baya em dixwazin nêrînê wan jî bikirin. Ji bo vî jî em dixwazin çandekî jî ava bikin û em piştgiriyê jî. Asna milek wê hem aliyê çand û huner em wek piştgirî bêdayîn û hem jî ev film gerçekten nirxeke û giranbûhaya nava bêderfetiyê de hate çêkirin, bi karek kolektîv hate derxistin. Ev jî dema bi gel re neyê parkirin maneyê wê kêm dimîne. û em dixwazin ev milekê mayî jî bi gel, bi civakê, bi jin û jinên ciwan em temam bikin û pêşberî wan bikin. Em bangewazî dikin hemê gelê me ji xwe me gelek ciya de jî bangewazî kiriye. Em dixwazin wê rojê 21 û 22 Gulanê li Mihemed Şêxo karibin werin film temaşe bikin. Tu çima qasna rahetî berfî? Divê qey tu her hewlî bikêşî tiştekî. Dixwazî xwe bigînî tiştekî. Rastî jî tu çima dirî? Balı tu ji nekişînî. Hereketê wî pir ecîb in. Lehîn wî dibê ku henî fêrê çi bi wext biçe. Nabe heval nabe. Hûn her dilivir nabin. Hûn çima min fêm nakin evan? Ev şerî min e jî.